Bi navê Yezdanê Dilovanê Mihrîban dema we xweş bê û ronî bê û çaxê we hemû jî xweşî bin. Hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM. Li ser pêla 103.5 hûn li me guhdar dikin û bi awayekî zindî li ser rûpela me Bûyer Erebî hûn li me temaşe dikin. Ez Mazin Harûnî me, ez ê di heyva rojiyê de di bername Çirûskên Rojiyê rojane bi we re bim. Hêvîdar im em sûdê ji naverokê hemû xeleka em bigirin. Navnîşana xeleka me ya îro jî gelî xwîşk û bira, ciyêwazî, dilovaniya em nekin xezeb. Çaxa Xwedê însan afirandî û ev kewnê hinê afirandî, rengerenga Xwedê çêkiriya. Însan jî reng û reng in. Qewm in, milet in, eşîr in, êl in, spî ne, reş in, zimanê wa jî her yekî cuda ye ji zimanê dîtir. Bi sedê zimana îro mirov li ser rûyê vê erdê diaxivê. Bi sedê renga bi dihê rengê insana heye îro. Şiklê wana ji hevdu cuda ya. Çanda wa jev cuda ya. Têkiliyê wa jev cuda na. Kultur û dîroka wa jev cuda ya. Hemî tiştê wana dikarê bêjê jev cuda ya. Heta parçeyê canê her insanekî ji yê insanê dîtir jî cuda ya. Di dimeyzênê xwîşk û bira na, di bira na, di xwîşk in, ji dê û bavekî na, di dimeyzênê her yekî bi rengekî ya, her yekî bi reftarekî ya, her yekî bi cêwaziya wî ya taybetmendiya wî heya ji birayê wî yê dîtir, ji xwîşka wî ya dîtir. Gelo wextê ku em dibînin xwîşk û bira bi vî rengî ne, yê ku ji dê û bavekî ji heman buxçî bişkivî ne û di nav heman malbatê de jî mezin bûne û çêbûne û em dimeyzênin yek ne wek yê dîtir e. Te dî metelokeke me ya kurdî jî heye em dibêjin tiliyê destê me ne weke hev in. Her yekî vê tişta hinê dibêje. Gelo wextê ku bi vî rengiya nexwe em li pêkanîna hemû pêkhateyê cîhanê em meyzênin. Em li olê wa meyzênin, em li baweriyê wa meyzênin, em li em bêjin fikrê wa yê cuda cuda em meyzênin, em li zimanê wa meyzênin, em li qewmiyet û netewê wa em binerin. Em li çi binerin û çi nenerin? Hewqasî Xwedê Teala ev kewnê hinê zengîn û rengîn çêkiriya. Lê belê şaştiya me ya herî mezin, em jî wekî însan, me tiştê ku Xwedê ji me re kirî dilovanî, ji me re kirî nîşaniya rehmê, ji me re kirî rêyeke ku em xweşî û şahiyê û pakî û paqijiyê em tê de jiyan bikin, me jî Ji xwe re qalibekî cuda çêkiriya, me guhestiya, me guhertiya tişta ku Xwedê ji me re çêkirî. Çima nê ez vê nadibêjim? Ji ber wextê ku em niha li roja xwe ya îro em dinerin, em li insana û têkiliyê wa li hevdu dinerin, em dimeyzênin kî xwe li ser kî re dibînê û kî xwe ji kî çêtir dibînê, kî dixwaze kî ji xwe re bike kola û kî dixwaze yê dîtir mafî wîna jê bistênê, xwe ser serî wîna bike axa, xwe li ser serî wîna bike beg, xwe li ser serî wîna bike tiştekî mezin û yê bin xwe re û cudayî xwe bike kola. Di dîroka mirovahiyê de jî ev mînakê wilo pir derbas bûna. Lê mixabin ku em dîrokê jî em dixwênin û em hinekî şîrove dikin dîrokê jî, em bêjin de belê di wî çaxî de însan nezan bû, însan em bêjin hinekî têgihiştina wî kêm bû, hinekî têkiliyê wîna bi rengekî împeratorî bûn, bi rengekî desthilatdarî bûn, bi rengekî dîtir bûn. Em hinekî Uzrekî em ji wa re dibînin. Hinekî ez bêjim. Em ji wa re hucetekî, rewabûnekî ji wa kiryar û karê wa re dibîn tevl û ew jî kiryarê wa û karê wa yê ku kirî jî ne rewa ne, ne tiştekî normal in. Çima nê ez wê dibêjim? Ji ber Xwedê wextê ku pêxember şiyandî di nav her qewmekî de, di nav her gel û miletekî de ku Xwedê şiyandine, Xwedê şiyande ji bo xatirê wa tiştên nebaş ji nav wana derxin. Ji bo wekheviyekî di navbera wan de çêkin, ji bo azadiyekî ji wan re nîşan bidin, ji bo xatirê biratiyekî û xweşiyekî û hezkirinekî di navbera wan de biçênin. Lê her pêxember wextê ku çûya, çûya ser dilovaniya Xwedê, em meyzênin miletê wîna, qewmê wîna guhertin. Rêbazî wî guhertin, suneta wî guhertin, ji rê xistin, gorî mesalihê xwe, bercewendiyê xwe bi kar anîn û ji xwe re kirine bin xizmeta xwe de. Eyn ev mînaka hinê li ser roja me ya îro jî tê pêkanîn. Gelo em ê çi uzrê ji roja xwe ya îro re em em bibînin? Yê ku em rexna li dîroka berê dikin, li ya bav û kala dikin, ya sedsal û û hezarsal em dikin, em dibêjin bi wî rengî bûn. Gelo em xwe pêşketî dibînin, xwe zane dibînin, xwe bi Bi rengê sîstemê dinyayê cuda cuda em dibînin, ê lîberal in, ê demokras in, ê îştirakî ne, ê bi ola ve xwe navnîşan dikin wek dibêjin em sîstemnê olî ne, bawerî ne, misilman in, xiristiyan in, yehûdî ne, zeredeştî ne, êzîdî ne, yê dîtir in, yê dîtir in. Her yekî sîstema xwe û rêkûpêkirina jiyana xwe, xwe bi ola xwe ve xwe girê didê. Bi wê dê ve dixwazê xwe nîşan bidê wekî tiştekî pir balkêş, pir paqij, pir xweşik, pir bedew û ji hemû kesê derdorê xwe jî xweşiktir û bedewtir û paqijtir û pêşketîtir xwe nîşan bidê. Gelo di nav va sîstem û va bangê wilo de em ê îro çi bikin? Em ê uzrê çi uzrê ji va insana re bibînin? Em ê bêjne vana uzra we çi ye wextê ku hûn dixwazin birayê xwe hûn heqî wî û mafî wî û zimanî wî hûn jê bistênin? Em ê çi uzrê ji we re bibînin? Bi taybet sîstemê ku xwe oldar dibînin xwe bi ol û baweriya we ve xwe girê didin. Em jî wekî misilman di vê meha pîroz de em hinekî behsa xwe misilmana bikin. Em hinekî rexnê xwe jî bidin. Tew em ne elimîne rexna, wek misilman em ne elimîne rexnedayînê em rexnê xwe bidin. Her tim ez lêborînê dixwazim ser vê axaftina hinekî Belkî hişk bi hinek insana û hinek guhdara me û temaşevalên me werê, lê belê em wekî mejiyê me yê misilman, mejiyê oldara bi rengekî giştî ez karim wilo bidim ber hevdu. Bezêne em misilman em rexnê cihûwa dikin. Em dibêjin cihû dibêjin em şe'bullah el-muxtar in. Em rexnê li xiristiyana dikin. Em dibêjin xiristiyan jî dibêjin em jî yê herî nîzîk ji Xwedê re ne û Îsa jî baweriya wa bi Îsa jî bi rengekî cuda ye. Hin dibêjin kurê Xwedê û hin dibêjin yanî em wê kurbûna Xwedê jî em dibêjin bi rengekî menewî em digirin dest bi wî rengî. Ew jî baweriya wa bi çi rengî Pêxember Îsa digirin dest êdî ew bi wa ve girêdayî ye, baweriya wan heye. Rêza me ji wê baweriyê re heye rastî. Lê û em jî misilman, em jî dibêjin Xwedê derheqê me de jî gotiye Kuntum xeyra ummetin uxricet linnas. Ê ka em ji kî bawer bikin ji kî bawer nekin? Em sîstema kî bibin biya kî nebin? Em destê xwe dirêjî kî bikin ji bo xatirê me bidê me, ji bo xatirê edaletê di dinyayê de biçênê, di nav mirova de biçênê? Em kî bikin pêşengê xwe ji wekhevî û edalet û xweşî û biratî û hezkirin û aştiyê re? Kî ji van em bikin pêşengê xwe? Em herin cem Yehûdiya, Yehûdî mesleheta xwe pêvetir tiştekî dîtir naxwazin û muxetetekî wahina heye û rê û rêbazekî ji xwe ji xwe re nîşan dane û li ser dimeşin. Em herin cem Xirîstiyane û Xirîstiyan jî Ew jî wekî Yehûdiyan e, dewletê xwe çêkirine û sîstemê xwe danîne û her yekî sîstemek ji xwe re daniye û ola xwe jî navnîşan kiriye û ser ola xwe û mezhebê xwe dimeşin û xwe xilas kirine. Em herin cem misilmana, misilman jî wilo ne. Misilmana her yekî jî dewletê xwe yê misilmantî çêkirine û hineka wa sîstema xwe kiriye îslamî û hineka sîstema xwe kiriye demokrasî û hineka sîstemê xwe kiriye îştirakî û hineka kiriye melekî û her yekî ji xwe re rengek ji rengê sîstema hilbijartiye û di nav de jî Kirasê ol û baweriya pîroz jî bi xwe de kirine. Û dibêjin jî, Kuntum xeyra ummetin uxricet linnas derheqê me de hatiye. Ji wî halî ji xêran ez im yê xalî Gunehan hol vekir talî Xwedê bi rehm. Em lêborînê dixwazin. Em vegerin mijara xwe. Lê belê ez berî vegerim mijarê jî ez dixwazim wa pirsek hatiya. Biraderek li vê derê dipirsê dibêje birakî min heye her tim yanî ser rêya şaş de ya. Yanî heta belkî daniye dibêje ne gorî tu ola ye û me me rêk û rêbazek me nehişt me pê re nemeşand û em kêr û nakin yanî ji dev wa taybetmendiyê xwe yê nebaş û xirab bernadê. Em çi şêwazî em pê re bimeşin? Gelo ez xwe jê qut bikim? Ez sîletê rehm navbera xwe û vî birayî de ez qut bikim? Têkiliyê xwe ji vî birayî ez qut bikim? Wekî ez û wîna ne tiştekî hevdû? Qene ez xwe jê xilas bikim yanî ez wek pêşiya Xwedê ve yanî gorî ez fêm dikim pêşiya Xwedê ve ez xwe bêrî bikim rûpela xwe spî bikim yanî zimeta xwe bêrî bikim. Na. Ez dibêjim eksî wê na. Têkiliyê xwe pê re xurttir bike, nermtir bike, muamela te bira pir pê re xweş bê, bila pir pê re nerm bê. Bi rêya şîret, wekî ku Pêxember eleyhî selatû weselam ku Xwedê jê re nîşan da gotiye de Ud'u îlâ sebîlî rabbîke bil-hikmeti wel-mew'îzetil hesene wecadilhum billetî hiye ehsen feîzellezî beyneke we beynehu edawe ke'ennehu weliyyun hemîm. Vêce tew bira ye, goşt e û xwînê te ye. Eger rojek, dido, sê, çar, pênc, salek, du sal, sê sal, çar sal, rokê werê ew têkiliya te yê fîkî bigirê, ew têkilî û teamula te ya xweş pê re wê fîkî bigirê, berhem bigirê, tê li ber çavê xwe bibînê. Yanî ku Xwedê emrê dirêj înşallah bidê we jî, Xwedê Teala rojnê xweş jî bidê we. Hêviya me ji Xwedê êdî xweşiyekî bidê we û birayê te jî ji wê şaştiyê biguhere yanî rêya wî jî rêya şaştiyê biguhere înşallah û rêya xweşiyê û başiyê jî bidiyê de û karibê tiştekî baş di rojê werê de bike û Xwedê alîkarî wî bê û sebrekî jî bidiyê de. Ez di vê derê de berdewamî ji Pirs yanî ez bêjim ji mijarê re wextê ku em li misilmana jî em li xwe dinerin em jî dibêjin em jî xeyru ummetin uxricet linnas lê belê em ya pey re nabêjin em ya pey re bêjin te'murûne bil me'rûfî we tenhewne anil munker we tu'mînûne billah Eger bi vî şert û vî mercê hinê bi şertê el emr bil me'rûf we nehî anil munker Em wî şertî em li cem me tune bê, em ê nikaribin bibin xeyra ummetin uxricet linnas. Em jî weke vaqa însanan a. Çi cihê waziya me ji însanê dîtir heye? Em weke wan a. Lê cihê wazî di ku derê de ye? Cihê wazî di qenciya me de ye, di paqijiya me de ye, di exlaqê me de ye, di têkilî û teamulê me de ye, danûstandinê me derdorê me re ye. Ew dilpakî û paqijiya me dihêlê ku em ji xeyrî xwe û ji derdorê xwe em cuda bin. Yanî eger ne wilo bê, îdî cudabûna me ji ti însanê dîtir tune ye. Bila em baweriya xwe bi Muhammed bînin eleyhî selatu weselam, em bi Îsa bînin eleyhî selatu weselam, em bi Mûsa bînin eleyhî selatu weselam, em bi Îbrahîm û Yaqûb û Îsmaîl û çi pêxemberî jî em bînin, em bila em bînin. Lê belê Ew baweriya me tenê wê me xilas neke. Ji ber eslen ewqa pêxember hatina ji bo xatirê me cuda bikin ji kesên dîtir bi exlaqekî baş bidine me, rengekî baş bidine me, xweşikbûnekî û pakbûnekî bidin me, bidin tefkîra me û bidin dilê me. Eger ne wilo bê, dêmek me tiştek jî ji nama pêxembera me fêm nekiriye. Lê em di vê derê de dibêjin çê? Îro ew cihêwazî, ew cihêrengiya ku niha Xwedê di nav me de çandî, eger em negirin dest wekî bexçekî reng û reng, bêhnê wê na cuda cuda, Her yekî bi bi em bêjin bi rengê xwe, bi şiklê xwe. Eger em wilo derdorê xwe nenerin, em li vê cîhanê em nenerin, em rêzgirtinê ji vê cidabûnê û ji vê rengerengê re em negirin, wellahî me meqsed û mirada Xwedê me pêk neaniye û me ser Xwedê fêm nekiriye. Û me ser pêxembera jî aleyhî selat û aleyhîmû selat we selam me fêm nekiriye qet me fêm nekiriye. Bi taybet em misilman me pêxemberê xwe me fêm nekiriye û me Qur'ana xwe jî. Ji ber meyzên em bixwênin Qur'ana pîroz derheqê vê meseletê de çi dibêje. Bêje ya eyyuhennas inna xeleqnakum min zekerîn we untha we cealnakum şu'uben we qebaîle lite'arefû inne ekremakum indallahi etqakum. وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللە اتقاکم ان اللە علیم خبیر لتعارفوا di vê derê de bi rastî seydayekî me fikrekî xweş li vê meseletê dinerê em ê axaftina wî bînin ser ziman. Dibêje di vê derê de lîtearefû ne bes heme em nasnamê hev nas bikin. Wellahî ev kurd e, ev ereb e, ev tirk e, ev ermen e, ev ê hinê îngilîz e, ev îtalî ye, ev almanî ye, navî wî, navê ciya wî, navê bavî wî, eşîra wî em em nas bikin. Na. Lîtearefû mana wê di vir de divê em hev nas bikin, çanda hev nas bikin. Taybetmendiyê hev nas bikin, dîroka hev nas bikin, îhtîramekî û rêzgirtinekî ji vê cihêwaziyê re û vê rengerengê re em bigirin. Ev e wateya ku Xwedê Teala tê de dibêje lîtearefû. Ew eqwam û ew êl û eşîr û miletê ku Xwedê Teala çê jî kirî, Gotiye wana min hûn çê kirine lê pîvan li cem min çi ye? Pîvan ne li cem min, wellehî niha biraderê me ereb bêjin pêxember jî eleyhî selatu weselam di nav me de hatiye û cezîre erebî de hatiye û zimanê wî jî erebî bû û ji eşîreke erebî bû qureşî bû haşimî bû û pêxemberê me bû di nav me de bû dêmek em ereb ji hemû gel û mileta em baştir in û paqijtir in. Û xiristiyan jî bêjin Bêjin wellahî Îsa jî, Benî Îsraîl jî bêjin Îsa jî ji me bû, Mûsa jî ji me bû û ew pêxember jî bi zimanê me hatibûn, bi zimanê me axivîn, pirtûkê wa yê ezmanî jî bi zimanê me hatin, em jî nexwe ji hemû qewm û miletê dîtir çêtir in. Û yê dîtir jî bêje pêxemberêm ev bû, yê dîtir jî bêje pêxemberêm ev bû û her yekî ya xwe ferz kir ser miletê dîtir, wekî ku roja îro niha em dibînin. Mafê gel û mileta di bin kirasê ola pîroz de pir tê xwarin. Wellahî olê pîroz yek olî evna negotiye. Kiryarê Pêxember eleyhî selat weselam, liv û tevgera Pêxember eleyhî selat weselam ebeden vêna nîşan nade. Inne ekremekum indallahi etqakum pîvan Ew qencî û başiya. Tu kî bê? Wekî yê ku şair dibêje Kun ibne men şi'te wektesib edeba, yugnîke mehmûduhu anin nesebî. Bijê tu kurê kî bê bila tu ew bê, lê belê bila edeba te hebê. Yugnîke mehmûduhu anin nesebî. Yanî ew edeba qenc û pak wê cihê neseb û esl û feslê te bigirê. Lê em jî rabin em bêjin wellahî eslê me ev e û feslê me ev e û eşîra me ev e û êla me ev e û netewa me ev e, ez ji hemûyê dîtir çêtir im, wekî ku împeratoriyê berê de jî digotin Romana digot an Yûnana digot em em irqê Yûnanî ne û Romana jî digot em jî irqê Romî ne, Hêlînî ne û her yekî navek li xwe tanîn û hewqasî tehde û zulm û kuştin û tinekirin û qirkirin û derheqê kesê derdorê xwe de em bêjin pêk tanîn. Îro jî heme dikarê bêjê rewşa me jî bi vî rengê hine ye. A niha di va dewletê me de em meyzên derdorê xwe meyzênin. Em behsa Kurda bikin. Tirk Kurda qebûl nakin inkara wa dikin. Ereb gelek ji wana jî mixabin Kurda qebûl nakin Em di nav hev de ne. Faris jî Kurda qebûl nakin û inkara wa dikin û em di nav hev de ne. Û em û Tirka jî di nav hev de ne. Me qebûl nakin, çima hûn me qebûl nakin? Ji bo xatirê çi hûn Kurda qebûl nakin? Çimanê hûn inkara zimanê wa dikin ku ew zimane jî ayetek ji ayetê Xwedê Teala ye. Ku Xwedê Teala dibêje we min ayatihî xelqu semawatî wel erdî we îxtîlafu elsînetîkum we elwanîkum inne fî zalîke le ayatin lil alimîn. Wa Xwedê dibêje Zimanê me jî ayet e. Xwedê Teala em çêkirine, Kurd em çêkirine. Tu çêkirî Ereb, tu çêkirî Tirk, tu çêkirî Faris, tu çêkirî Îngilîz, tu çêkirî Îtalî, tu çêkirî Elmanî. Xwedê tu çêkirî. Ew çêkirina cuda cuda jî ayetek ji ayetê Xwedê ye. Naînin ne mejiyê xwe. Cihê mixabiniyê di ku derê de ye? Wextê ku piraniya we banga misilmantiyê dikin, banga bawermendiyê dikin, dibêjin em misilman in, em bawermend in. Cihê mixabiniyê ev e. Wextê heger hûn werin bawerî, bawermendî û misilmantî jî hûn werin Xwedê Teala dibêje innemel mu'minûne ixwe. De em birayê hevdû ne, em jî mu'min in, hûn jî mu'min in. Piraniya Kurda jî mu'min in, misilman in. Yan jî bawermend in, xiristiyan in, êzîdî ne, zeredeştî ne, yehûdî ne, ew jî bawermend in. Ew jî baweriyê Xwedayî ne. Eger baweriya ol û baweriya jî bê, wellahî heqê me stûyê we de heye. Eger ya mirovahî bê, însanî jî bê, em weke hevdû ne. Eger bi Xwedayî jî bê, zimanê me jî û hebûna me jî ayetek ji ayetê Xwedê ye. Ferz e li ser we hûn me qebûl bikin. Lê belê dibêjin bila nasnama wa hebe, bila pasportê wana hebin û bila welatê wa jî bi navê wana bê û bila Perwerda wa jî û xwendin û nivîsê wana jî yê wa bin û bila kultur û çand jî ya wa bê û hûn jî werin ser navê me weke me bin. Yanî em rajin nasnama wa ya bi navê wa, em rajin pasporta wa ya bi navê wa, em di welatekî de jiyan bikin bi navê wa tê navkirin û em perwerdekî bi zimanê wa bibin, em çand û kultura xwe hemî ji bîr bikin, dîroka xwe ji bîr bikin, em bi ya wa bibin, yan jî ew dîroka me ya heyî jî ji xwe re hinek birina bêjin wela ew jî ya me bê. Wellahî em bêjin di vê meha pîroz de em vê bangê dikin. Evna ne xwedayî ya û evna ne bawerî ya û evna ne mirovahî ya û evna ne biratî ya û evna ne ti pîvanê ku Xwedê Teala pê bang kiriya û însan pê çêkiriya. Yanî em di vê derê de eger ku em jî bawermend bin, em xwedanas in, baweriya me bi pirtûkê pîroz tê, baweriya me bi Xwedayê yek tê, baweriya me hemûa bi pêxembera tê, wellahî heqê me jî wek heqê veqa mileta û veqa dinyayê jî di jiyaneke azad de heye. Heqê me jî heye em bi zimanê xwe biaxivin. Û heqê ereba jî heye bi zimanê xwe biaxivin. Û heqê suryana jî heye bi zimanê xwe biaxivin. Û perwerdê jî bibîn û heqê tirka jî heye û yê farisa jî heye û yê her miletekî heye. Perwerdê bi zimanê xwe bibînin, bi çand û kultur û adat û teqalîdê xwe jiyan bikin. Bi serfiraz bin. Pê serbilind bin. Heqê hemû kesî ye. Lê belê me wê cihêwaziyê divê em bikin wekî Xwedê Teala çilo kiriye rehme û dilovanî, divê em jî wekî Xwedê di navbera xwe de bikin rehme û dilovanî û em nekin xezeb, nekin amûra tinekirinê, em nekin amûra qirkirinê, Em nekin amûra kuştinê û talankirin û wêrankirinê wekî ku îro em niha di nav xwe de dibînin. Wellahî banga me banga aştiyê ye, banga me banga biratiyê ye, banga me banga xweşiyê ye, banga me banga aramî ji hemû insana re ye ser rûyê vê dinyayê û diayê me jî ji Xwedayê me di vê meha pîroz de biratîkî û xweşîkî û aştiyekî û aramiyekî Di nav hemû cîhanê de, di nav hemû mileta de çêbike û hemû milet jî rêz û hurmetekî bi hev re jiyan bikin û em jî di nav van mileta de azad bijîn bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi kultura xwe, bi adet û teqalîdê xwe, bi dîroka xwe û heta xelekeke dîtir û mijareke nû hûn bimînin di xêr û xweşiyê de Xwedê ji we qebûl bike. Ditirsim ez ji wî halî ji xêr.